Dema Gomrov di nav bajarê Tabqa da digere li ser dîwaran û di ortaya qadan da sloganên Daeş bi rengên reş bala meran dikşînin. û di her qadekê da çîrokek heye. Di heyama 3 salan da got Tabqa dibin kontrola çekdarên Daişê da mayî gelek çîrokên kuştinê, talanê û serjîkirinê li ser zimanê xelkên herêmê tên gotin. Li gorî welatiyan got di meydana sereke da li nava bajêr gotê naskirin bi qada serjêkirinê gelek mirov hatin kuştin û laşê wan bi rojan dihat daleqandin. Welatiyan diyar kir got laş û seriyê mirova her tim di qadan da hebûn û ew jî ji bo ku her kes bibîne da got tirs û xof her tim di dilê wan da be. Li vir xelk dikuştin û dihîştin ku her kesek li wan tamaşeke û ji wan bitirse. Ji bo ku kes nikaribe tiştekî bike. Wek nimûne, eger kesek telefona xwe di desta be, dibêjin ew wêneya bingehan digire û dê wî bînin vir, bikujin û 3-4 rojan bihêrin û piştra bavê jin zibilxanê. Ji berî 4 sala heta niha me tîror dikin, xelkê sêdare didin û dibirin û li vêrê xelkê dikujin. Welatiyên Tabqa tînin ziman ku jiyana wan gelek xerab derbas dibû û wan nizanibû kîjan demê dê werin girtin û ew nikaribûn serbest bigeriyana ji ber ku çekdarên Daişê her tim di nava kolanan da digeriyan û her kesek ne li gorî wan bû dihat girtin. Her wiha gelek pêdiviyên jiyanê tune bûn û herêm kiribûn wekî zindanekî mezin kesek nikaribû jê derketa. Daeş bi ser me de hatin û çi nema bi me nekirin. Ne xwendin û ne perwerdema. Zûr tund bûn li ser hicabê. Evek çamin li ser hicabê tore kirin. Caran dibêjin ya mezin e, an ya biçûk e, yan ya bejin Kurd e. Xwedê alîkariya xelkî bikit. Ne kar û kasibî heye û ne dirav heye. Xelkî pêdivî bi parçeka nanî heye. Em gehiştîne qunaxa sifrê. Tirs û xof ji kuştinê û serjêkirinê rewşa jiyana welatiyên Tabqa bû dibin kontrola çekdarên Daişê da. Lê niha piştî rizgarkirina bajêr welatî hêvî dikin ku jiyana wan were guhartin û ew rojên reş ji bîr bikin. Li sala 2014 da dema ku çekdarên Daişê ketin bajarê Tabqa li vê meydanê bi sedan xelk hate kuştin û ji wê demê da ta niha xelkê Tabqa di tirs û xofê da jiyan dike. Mahmud Balî dengê Amerîka, bajarê Tabqa.